Cudî dema te xweş be. Agahiyên herî dawî di derbarê vê operasyona ku hatî lidarxistin li Kampa Roj ji temaşevanên me re ragihîne. Kerem bik. Belê a rast dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe îro roja duyemîn ji operasyona ewlehiyê ya ku ji aliyê hêzên asayîşa jin û her wiha yekîneyên parastina jin YPJ ve hatiye destpêkirin di roja xwe ya duyemîn de ev lêgerîn berdewam dike. Ji xwe doh bi daxuyaniyekê hate destpêkirin. Daxuyanî hem bi kurdî hem bi erebî hate xwendin. Bi awayekî zindî jî ji rayê giştî re hate eşkerekirin. Yanî armanca vê ew e ji xwe wan jî daxuyaniya xwe de gotibû ku armanc ji vê pêngavê ew e rê li ber şaneyên DAIŞ'ê ku hewl didin ewlehiya vê kampê xerab bikin, hewl didin ku şaneyên DAIŞ'ê derbasî vir bikin û sîstema DAIŞ'ê derbasî vir bikin, xurtir bikin, rê li ber girtina wê ye. Ji xwe îro jî di roja xwe ya duyemîn de berdewam dike. Bi rastî doh lêgerîn di beşê muhacîratan yê ku bi taybet herî zêde malbatên DAIŞ'î ne di wê derê de hate kirin. Ji xwe kampa Roj piştî kampa Hulê ya duyemîn e ku metirsî û xeteriya wê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Di nava kampê de 14 malbatên koçber yên Sûrî hene, 28 malbatên Iraqî yên koçber hene, ji wana 755 malbatên DAIŞ'î hene. Bi giştî hejmara Malbatên ku li vê derê dîmnin dibe 797 malbat, bi giştî hejmara wan digihîje 2396 kesan ku di vê kampê de dîmnin. Ji xwe weke roja duyemîn encama wê mirov dikare bê ji xwe roja yekemîn de jî gelek ku zarokan ku bi destê xwe çêkiribûn wek lîstok bi rengê sîleh û çekan hatibû çêkirin, cîreyên çekan hatibû çêkirin gelek ji wan hatin dîtin. Îro jî di roja ji xwe di encama operasyona taybet ku ji aliyê hêzên YPJ'ê ve hate destpêkirin, di encamê de şeş kesên ku raste rast têkiliya wan bi şaneyên DAIŞ'ê û çeteyê DAIŞ'ê re hebû, ji aliyê şervanên YPJ'ê ve hatin girtin. Ji xwe wê di kêliyên pêş de nav wê were eşkerekirin û were belavkirin jî. Ew jî bi operasyoneke taybet ji aliyê şervanên YPJ'ê ve hatin girtin. Bi vî awayî operasyon bi awayekî xurtî berdewam dike. Niha hem şervanên YPJ'ê hem jî hêzên asayîşa jin yanî hêzên operasyonê niha di nava kampê de lêgerîna xwe berdewam dikin. Ji xwe saet heftê sibeha lêgerîna wan dest pê dike heyanî şeşê êvarê duh bi vî awayî bû. Îro jî di heman awayî di saet heftê sibehê de ev operasyon careke din hate destpêkirin. Dîsa jî ev operasyon dikeve wê çarçoveyê piştî ku jinek û zarokek li kampa Roj ya bajarê Dêrikê girêdayî bajarê Dêrikê ku li vê derê hatin kuştin bi awayekî hovane ji aliyê jinên DAIŞ'î ve hatin kuştin. Di heman demê de bûyerên şik û goman yên ku Bûyerên ku weke gilî dihatin ji rêveberiya vê derê re ku digotin îşkence li vê derê li jinan tê kirin. Ev hemle piştî ev bûyerên ku çêbûnî bi vê armancê hate destpêkirin. Ji xwe niha jî di roja xwe yê dêmîn de bi awayekî xurtî berdewam dike. Ji xwe di saetên pêş de jî wê bîlançoya giştî ya pêngavê bi çi awayî ye wê ji xwe ji aliyê hêzên hêzên operasyonê ve wê were eşkerekirin. Mirov dikare vê jî bêje bi rastî piştî ku liv û tevgera dewleta Tirk a dagirker herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê zêdetir bû, bi taybet piştî êrişên wê yên li Bendava Tişrînê û piştî ketina rejîma Sûriyê jî hewl dide şaneyên xwe yên DAIŞ'ê bi çi awayî be derbasî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike. Beriya niha jî di nava bajaran de operasyonên ku hatin destpêkirin hem bi riya şerê taybet hem bi riya berdana şaneyên DAIŞ'ê di nava gel de hewl dide ewlehiya Bakur Rojhilatê Sûriyê xera bike. Me dît jî ku beriya niha ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn ve hejmareke mezin ji madeyên hişbirê jî hatin desteserkirin. Yanî bi vî awayî Dewleta Tirk hem jî bi alîkariya şaneyên DAIŞ'ê hewl dide ku ji nû ve li vê derê DAIŞ'ê xurttir bike û ewlehiya vê derê xerabtir bike. Lê ev pêngavên bi vî kirin ji bo rêgirtina li ber van xerabiyan e ji bo ewlehiyê di nava vê kampê de ye. Bi giştî mirov dikare bêje di roja duyemîn de jî pêngav bi vî awayî dewam dike. Bi rastî jî hejmareke baş ji hêzên asayîşa jin her wiha şervanên YPJ'ê beşdarî vê pêngavê bûne. Lêgerîn bi awayekî baş tê kirin. Ew jî di nava kampê de niha di nava kon bi kon de digerin. Çi tişta ku gomanê çêdike, çi tişta ku ewlehiya vê kampê xirab dike ji aliyê wan ve tê desteserkirin. Bin jî ku bi çi awayî be dîsa jî em ê bikaribe riya weşanên zindî be ango bi riya raporên taybet be ji we û temaşevanan re rakînin. Belê Cudî beriya ku ez xatirê xwe ji te bixwazim gelo tê payîn ev operasyon di kîjan rojê de bi dawî bibe yan jî çend rojan berdewam bike? Belê Aras yanî bi xwe hêzên operasyonê diyar nekirine ku kengî ev operasyon bi dawî bibe. Lê wan gotiye heyanî ku yek hewldanên şaneyên DAIŞ'ê jî yên derbaskirina vê kampê yên xirabkirina vên kapê yên guhertina zihniyeta van zarokan ku ber di nava wan hewl didin ku vê ewlehiyê têk bibin gotine ku hetanî yek ji Vê yekê jî di nava gomanên wan de hebe ew ê operasyona xwe berdewam bikine. Weke me got hîna dem jê re nehatiye diyarkirin. Lê mirov dikare bêje hema beşekî mezin ji kampê lêgerîn tê de hatiye kirin û tiştên ku tê de hatine tiştên ku Dibin sedem ku ev zarok bi kar bînin jinên DAIŞ'ê ango alavên ku bi kar bînin li dijî kuştina jinan hewl didin wan yekan desteser bikin. Ha beşekî mezin ji kampê hatiye paqijkirin di nava konan de hîna beşekî din maye niha hemû malbat derxistine dervaya wan kontrol dikin yek bi yek û piştre wan derbasî malên wan dikin bi vî awayî mirov dikare bêje operasyon berdewam dike lê hîna dema wê nehatiye diyarkirin bê ev operasyon wê kengî bi dawî bibe. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bona kê ser van agahiyên ku te bi temaşevanê me re parve bikirin. Di bawekê zindî ji kampa Roj ya bajarê Dêrikê li gel me hazir bû. Gelekî spas.